Evde radyoya denge gele. Jiravedan uçağına radyoya denge geldi. Başkodarın hece irodudu. Kanun 2024 düşemli Brüksel'e saat 12 amede çağırdı. Hemen uçağına var uje peşkeş bikenle peşi çelsen uçağına. Gele Afrin uçağı bayi bir yardane ku heremador peşkiri vala biken. KJK'di ve emberenge kemezinle berkabeden u biser bikevin. Mazlum Abdi Gut erkamaya sereke parasına gele. Ve Şeyh Maksut Eşrefiye geldi nava seferberiye diye. HPG bilanço eşer amha müjdari eşkere ker sezdeh dagir ker ceza kirine. Ligevere dagir keran du baskan ve despe erişa leşkeri kirine. Dubareden başkodarın hecam despe berferiye nuçeyin xwedikin meclisa gela Afrin'e şehbayı derbari erişen çeteyin devlet Atırk elini serhereme da xuyaniye keveşan. Dada xuyaniye de vahat kotin devlet Atırk adagir keru çeteyin ve erişe herema tırrıfatu şehbayı kirin. Divan erişan de hezen rızgariye Afrin'e jibu parasına xalki hereme berfadane kepe hampanişanda. Jibu ku gele merasti konkujiyan neyi u kesin begu nehneyin katil kirilme bir yarda ku jiheremajı aliye çeteyan ve hatiye dorpeç kirin derkevin. Gele xwe derbasi heremen ve evle biken. Meclise de daxuyani xwe de gotin ku ve jibu ve gera Afrin'e tekoşina wan devam bike. Derketin amaya ji herema şehbaye naye vataya ku medev ji berxwedana xwe ya rizgarkirina Afrin'e berdaye. Tu salên dawî de tevahî şertên zehmet ên jibu ve gera Afrin'e me berxwedaneke mezin meşan û vê ev berxwedan devam bike. Em spasiye hêzên rizgariya Afrin'e dikin ku heya dawiye parasna mekir û jibu ku em bi ewle û keramet bijîn fedakariyek mezin kirin. Koordinasyona KJK gut ve emberenge mezin li ber xwebitin û bi ser bikevin. Koordinasyona KJK bu boneye erişen li ser Halep û heremen reveberiya xweser da xuyaneke nivîskî weşan. Da xuyanê de hatiye erken ku Bermahiyên çeteyên Daesh El-Qaide û cihadîstanê de jî gelandin ava êrişek nû de û ev nirxandin hate kirin. Bi vê êrişê re kom ku jî qirkirin û sûcên de jî gelan careke din rû dide. Bi van êrişan re li ser tirrifat min bi Tiltemir û Rojava jî êriş pêk hatin. Eşkereye ku li piş van êrişan dewleta Tirka dagirker heye. Ev pela êrişê ku hêzên weke NATOyê jî li piş de tifeyda xwe ji aştiya gelan û jiyana bihevrenîne. KJK da xuya kirin ku di bingeha van êrişan de dijminatiya li dijî jinan heye. Ev çeteyên selefî cihadî ji bu qirkirina jinan bixin meriyetê ketin nava li vû tevgerê de. Jin weke êrişên qirkirinê yên salên 2013-2014 de bi destê Daişê hatin kirin bi êrişeke nû re rûbirûne. Naxwazin li vê coğrafyayê azadiya jinê pêş bikeve û herem ronî bibe. Weke tevgera jinên azada Kurdistanê em careke din diyar dikin ku yên xwedî zihniyeta tarî ya qirêj wê wenda bikin. Em bank li hemû jinan dikin ku bêyî dereng be têkoşînê bilind bikin. Li dijî vê hovîtiya barbar ve em li ser bingeheke bixurt parasına xwe bikin. Bi rehê şoreşa Rojava em têkoşîna xwe parastinê derxistin asta herî bilind. Em bank li gelên xwe yên Bakur Rojatê Sûriyê dikin ku di van rojên dîrokî de xak û jiyana xwe biparêzin. Fermandarê giştiyê Qesedê Mazlum Abdi Gut erkameya sereke parasına gele. Fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlum Abdi li ser hesaba xwe ya medya civakî derbare pevçûnên li Sûriyeyê da xuyaniyek da û got piştî ku artêşa Sûriye û hewlbendên wê têk çûn em ê hewl didin koridoreke mirovî ji bo parasına gel vekin. Fermandar Abdî wiha dewam dike hêzên me li Heleb Tirrifat û Şehbayê bi qehremanî parasına gelê me kirin. Lê êrişên komê çek
destkariyên ku ji aliyê Dewleta Tirkiye dagirker ve tên destekkirin korîdora mirovî ku em dixwazin di navbera herêmên me yên Rojhilat û van herêmên de çêbikin qutkirin. Mazlûm ev diyar kir ku ev hewl didin bi hemû aliyên çalak yên Sûriyê re têkiliyê deynin da ku ewlehiya gel pêk bînin. Abdî da zanin ku hêzên wan li taxên Kurdan yên Helebê berxwedana xwe didomînin û wiha bi dawî dike. Erkameya sereke ew e ku em parastina gelê xwe bikin. Em ê divê pêvajoya zehmetê gelê xwe bi tenê nehêlin. Xelkê Şêx Mexsûd Eşrefiyê seferber bû. Şêniyên li taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê yên li Helebê li hemberî êrişên muhtemel ên li ser taxê seferberin. Hin ciwan û mezinên taxê cihê xwe di nava hêza parastina Şêx Mexsûdê digirin. Hinek ji bo rewşên birîndarbûnê yên muhtemel xwînê li navîndên tenduristiyê kom dikin. Her wiha komek jin û dayikan xwarinan ji bo şervanên li eniyên berxwedanê re amade dikin. Berxwedan û hevgirtina gel ali her du taxan berxwedana 2016 ali hemberî êrişên çêteyên Dewleta Tirkiye dagirker bîbîr dixe. Dayikên ku xwarinê amade dikin diyar dikin ku amadene rojane ji şervanan re xwarinê çê bikin. Dayika Xeda Ahmed ku beşdarî çêkirina xwarinê ji bo hêza parastina Şêx Mexsûdê bûye diyar kir ku ev bi vî karî piştgiriyê didin şervanan û got ev kar tişta herî hêsalê ku em dikin. Fatîma Mustafa ji anî ziman ku şervanên hêzên parastina Şêx Mexsûdê hêza xwe ji piştevaniya gel digire. HPG bilançoya şer amaha mijdarê eşkere kir sêzde dagirker ceza kirine navenda ragihandûn û çepemeniya HPG bilançoya şer amaha mijdarê eşkere kir. HPG bibîr xist ku gelê Kurd û fedayiyên wê bi biryardariyeke mezin ketine 47 saliya têkoşîn û wiha got. Bi hêza îdeolojî û rehê fedayiyê Apoyî gerleyên azadiyên Kurdistanê li ser şopa şehîdên me dimeşin. Li ser vê bingehê li Bakurê Kurdistan û herêmên parasteyên medyayî têkoşîneke bênaber meşandin. Di meha mijdarê de ji li dijî êrişên dagirkeriyê Dewleta Tirkiye qirker mêtînger li berxwedan e. Ispat kirin ku hêz nikare wan têk bibe. HPG bilançoya şera meha mijdarê jî wiha radigihîne. Dewleta Tirk 6 caran bi droneyên bombebar kirî, 40 caran jî bi teqemeniyên qedexekirî êrişî tünelên şer ên gerîla kir. Di heman demê de qadên berxwedanê 270 caran bi balafirên şer û 140 caran jî bi helîkopteran hatiye bombebaran kirin. Gêrlayên bu Vêrekî û performanseke mezin li hemberî van êrîşan li berxwedan e. Di nava şert û mercên zivistanê de 47 çalakiyên cuda li darxistine. Di van çalakiyên de yek ji fermandarekê payabilind 13 dagirker hatine ceza kirin. 7 dagirker jî birîndar bûne. Her wiha kepçeyeke, wesayîteke zirxî, sîstemeke radarê, kamereyeke mobese, 6 drona û gelek malzemeyên dagirkeran hatiye imha kirin. Dîsa helîkoptereke êrişê, kepçeyeke, kamereyeke mobese, projektörek û çeperek hatiye derb kirin. Balafirên şer gundê Guherzê bombebaran kirin. Di saetên derengê Şêvaborî de balafirên şerên Dewleta Tirkiye dagirker derdora gundê Guherzê ya ser bi bajarokê Dêralokê bombebaran kirine. Li gurî agahiyên ji çavkanên herêmê hatine girtin balafiran du car dever bombebaran kirine. Piştî jî helîkopterên şer deverê gulebaran kiriye. Di derbarê ziyanên êrîşan de agahî nehatin destxistin. Hêzên gerîla li Zap û Mêtînayê Lêdan HPG têkildarî Rêzê Çalakên Gêrlayên li herêmên şehîd Dêl a Rojavayê Zapê û Mêtîna van agahiyan dide. Yekîriyên şehîd Axîn Mûş Sîhî mijdarê li qada berxwedana Yekîrê Biharê du caran bi amûrên hawayî li dagirkeran xistiye. Di encama çalakiyên de derk li du çeperan hatiye xistin. 28 mijdarê dagirkerên li qada berxwedana Yekîrê Biharê du caran bûn hedefa çêkengiran ên gerîla. Sîhî mijdarê gerlayan bi çêkengiran carekê din derk li dagir keran li vê qadê dane. 29 mijdarê li qada berxwedana ya dergelê droneyeke teqemenî lê barkirî ji alê gerlayên ve hatiye desteserkirin. Sêhî mijdarê jî li qada berxwedana ya serê Mêtînayê kamereyeke mobese bi suikastê hatiye imha kirin. Ev çalakî ji alê gerlayên Yejastarê ve hatiye kirin. Li ser êrişên dagirkeriya Dewleta Tirk jî HPG ev agahî parve dike. Di navbera 28 mijdarê û yekê kanûnê de tünelên şer ên gerê FMê 4 caran bi teqemeniyên qedexekirî hatiye bombebaran kirin. Dîsa di nav van rojan de li Xakurkê qadên Sinînê girê
Qale, Şehit Şerif, Gire Şehit Zinar, Lolan, Berbizini, Xınereya Jor o kende kola, Ligare, Qaden, Mamneçir, Gire, Deşta Kafya, Spindare, Mije, Deriye Hırçe u Merane, Metina'ya Qaden dergele, Sere Metina u Beşili, Le Rojava izape jigire Cudi begişti Çilu Ducaran bu balafırın şer hatiye bomba baran kirin. Her vale her ama şehit delil arojava izape jili dici gire bahar FM ucudi li khakur ke jili dici qada kende koleye begişti 21 caran erişen helikopteran pek hatiye. Ligevere dagirkeran jidu baskan ve despeyriş leşkeri kirin navçı acele merge ligevere serisi be agahyan tevgere leşkeri hat ragahantın ev tevgere dagirkeri jidu baskan ve pekte baskek libejahya gunden mamkava muşa nebari bajirge kele Xurekana Seyida u Xurekana Temopek'te Leguri Agahyan dagirker Juvarin Axa Keska u Serezaye derbasi Bejahya Memkava u Jidola Kube ji derbasi Gunde Nebari bune Tevgere dagirkeri Yabaski Düyemin ji geliye Diriyane Li Bejahya Gunden Bilind Basan Soryan Delezi More Şahe u Pagenke pekte Legur Çavkaniye xwecihi bi sedan leşker û cerdevan divê tevgerê de cihê xwe dikirin. Herwalê herêmê tevgera balafir û helîkopteran heye. Leşkeran riyê diçin herêmê jî dorpêç kirine. Navenda ragandun çepemeniya HPG bi daxuyanê kesê gerlayên Azadiya Kurdistanê bi bîr anî HPG ragihand ku hevalê wan rizgar hogir û serhat 22 adara 2018 li herêmên parasnayên medyayê de êrişeke dewleta Tirka dagirkerde şehîd bûne û wiha dibêje. Em hevalên xwe yên ji bo azadiya gelê me bûn nemir bir hürmet bi bîr tînin. Bi berxwedana xwe bûn meşaleya têkoşîna me ya azadiyê ku îro gihîştiye lûtkeyê. Soz didin ku têkoşîna wan bi ser bixin. Di serî de ji malbatên wan Heja tevayî welat Parîzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan wihaye. Yavuz Selim Uluç bi nasnav Rizgar Bagok, navê dayîk Şeyha, navê bav Ferhan li Mêrdînê ji dayîk bûye. Di 22 adara 2018 de li herêmên parasna medyayê şehîd bû. Ferhat Tekin bi nasnav Hogir Hozan, navê dayîk Canê, navê bav Şefîk li Cole mergê ji dayîk bûye di 22 adara 2018 de li herêmên parasna medyayê şehîd bû. Önder Geçer bi nasnav Serhat Özal, navê dayîk Selime, navê bav Mehmet Salih li Wanê ji dayîk bûye. Di 22 adara 2018 de li herêmên parasna medyayê şehîd bû. Navên de ragihandûn çepemeniya HPG di daxuyaniya xwe de bi berfireyê qala her sê şehîdan dike. Ji bo şehîd rizgar dibêje li Qoserê di nava malbatekê welat Parîz a xwedî nirx de mezin bû. Dema li İstanbulê zanîngeh dixwên ciwanên welat Parîz ê şoreşger nas kirin. Ew jî li dijî êrişên qirkinê pêdeng namîne û sala 2014 ji zanîngeha Marmareyê berê xwe dide çiyayên azad. Ji roja beşdar dibe heta şehadeta xwe li qadên cuda pêşengî ji têkoşîna azadiyê re dike. HPG derheqê şehîd Hogir de ji van agahyan dide. Ew ji malbateke ji gundê Şapatayê Şemzînanê ye. Ji ber welat Parêziya malbatê hê di zarokatiya xwe de gerîla nas dike. Bi çîrokên lehengiya apên xwe ya şehîd Osman Tekin, Adnan û gerîla mezin dibe. 2015 de li dijî konsepta qirkirine berê xwe de çiyayên Kurdistanê. Piştî perwerdeyên xwe yên leşkerî û îdeolojîk diçe qadên şer. Li gelek qadên berxwedanê heta şehadeta xwe jî dibe xwedî ket û hewdanên mezin. Ji bo şehîd Serhat jî HPG ve nirxandinê dike. Ew jî qelqeliyê di nava malbat û derdoreke xwedî nirx û berxwedêr de mezin dibe. Ji ber vê yekê hê di zarokatiya xwe de tevgera azadiyê nas dike. Li emberî polîtikayên înkar û îmhayê pêdeng namîne. Sala 2015 berê xwe dide çiyayên Kurdistanê. Di demeke Kurd de dibe milîtaneke mînak ê apoyî. Heta kêliya şehîd ji bo jî ji sekna xwe ya bi bawerî tawîz neda. Weke lehengiyeke ku vê timî xelkê Serhedê pê serbilind be ket dîroka têkoşîna azadiyê ya Kurdistanê.
Peligodarên Hêja Kongreya Star û Federasyona Gaziyên Bakur û Şatê Sûriyeyê jî banga pêşxistina xwe parastinê kir. Meclisa Kongreya Star daxuyanekê nivîskî weşand di daxuyanê de ev bang hate kirin. Dewleta Tirk a dagirker hewl dide zûdê ji rewşa heyî werbigire û herême taxê bi dagirkeriya xwe. Ji bo van armancan jî pêk bîne çareseriyên demokratîk lawaz dike û hewl dide destkeftiyên şoreşa Rojava têk bibe. Li hemberî van êrişên dagirkeriyê divê em weke jin xwe birêxistin bikin û parastina xwe xurtir bikin. Li gor stratejiya şêregelê şoreşgerî bikevin tevgerê xwe parastinê pêş bixin gel welata xwe û nirxên civakî biparêzin. Federasyona Gaziyên Bakur û Şatê Sûriyê jî di daxuyaniyê xwe de got li herêmê bi erêkkirina hêzên navnetewî destkeftiyên şoreşa Rojava tên hedefgirtin. Di van êrişan de armanc ewek û aramî û ewlehiya herêmê têk bibin. Divê ne li herêmên rêveberiya xwe sertenê li her derê li dijî van êrişan helwesteke xurt hebe. Siyasetmedar Selahattin Soro got em bi berxwedan û seferberiyê Rojava biparêzin. Siyasetmedar Selahattin Soro di nivîsa xwe de balê dikişine ser şerêdawiyê çeteyên li Sûriyê û dibêje rewş ciddî û metirsîdar e. Eger berxwedaneke xurt neyê kirin dibe ku nirxên şoreşê ji holê rabin. Parastina Rojava parastina Kurdistanê ye. Selahattin Soro balê dikişine ser tîfaqa dîplomasiya dawî û dibêje piştî serdana Wezîrê Parastinê Ingilistanê John Haley ya Ankara Sekreterê Giştiyê NATO û Serokê İstixbarata İsraîlê Sin Bet Ronon Bar ya Tirkiye herem cardin tevlihev bû. Êrişa çeteyan di salvegera 46 ya damizrandina PKK'de dest pê kirin. Herkes dizane ku ev çete dibin sîwana Dewleta Tirk de kar dikin. Dewleta Tirk li gel van koman Afrin, Ezaz, Bab, Cerablu, Serekaniye û Girê Spî dagir kirine. Artêşa Sûriye ya azacî avakiriye û weke milîsên xwe bikartîne. Tirkiye ji roja destpêkê û heta îro krîza li Sûriyê kêr dike û dixwaze armanca xwe ya dagirkeriye di nava mîsakê milî pêk bîne yanî xaka Sûriyê dagir bike. Lewma pengava HTŞ geleke stratejîk e û arman jî piraliye. Yek tasfiyekirina rêveberiya Esadê, du tasfiyekirina rêveberiya Xwesera Bakur û Şatê Sûriyeyê, sê Dewleta Tirk a faşîst xaka Sûriyê dagir bike. Yanî ev planê desthilatdariya AKP, MHP faşîst û Dewleta Tirk e. Li hemberî ku metirsînî mezin e divê gumana kesî nebe ku weke şerê li dijî Daişê wê gelê Kurd û gelê Rojava şoreşê biparêzin. Divê her Kurdek û dostên Kurdan li dijî pêvajoya qirkirinê bi rihê seferberiyê bi rengeke çalak tevlî pêvajiyê bibe. YCVK jî got pêwîst e ciwanên Kurdistanê demil dest bikevin tevgerê de yekîtiya ciwanên welatparêz a Kurdistanê YCVK derbarê êrişê Dewleta Tirk û çeteyên yên Rojava de daxuyaneke nivîskî da. Di daxuyanê de bank li ciwanên Kurdistanê hat kirin û hat gotin. Dewleta Tirk û li rûşlata navîn bi xeyalên mîsakê millî tevdigere Dewleta Tirk a dagirker bi vê yekê li Rojava û Sûriyê dixwaze êrişî destkeftiyên gelê Kurd û gelên herêmê bike. Bêguman gelê me wê bi awayeke çalak tevlî seferberiya ku hatiye destpêkirin bibe. YCVK balê dikişine ser rista ciwanên Bakurê Kurdistanê jî van tiştan dibêje. Pêwîst e gel û ciwanên welatparêz ên li Bakurê Kurdistanê tevlî Rojava bibin. Pêwîst e li her derî Tirkiye û Kurdistanê bikin cihê şer û rola xwe ya dîrokî dubare bilîzin. Rêxista Dem Partiya Hîlwanê Kongreya xwe ya awarte li dar xist xelkê navçê li ber avayî heta destpêkê kongreyê dîlan gerandin siyasetvan nûnerên civaka demokratîk xelkê Hîlwanê gelek kes tevlî kongreyê bûn. Hevşaredarê xelfetiye Mehmet Karayilan ji tevlî kongreyê bû bahsa giringiya Hîlwanê ya ji bû tevgera azadiyê kir û got niha em weke gel di demeke re derbas dibin ku pir kritik e lê gotin li cih de be divê kaşê de kêm maye em bigihîjin armanca xwe. Gelekî hindik maye ku em dîlana azadiyê bi hev re bigirin. Lazim e em têkoşîna xwe mezin bikin. Hevşaredarê Hîlwanê garî payda jî ev peyamda. Tevî hemû astengiyan jî em li ser xeta gel û azadiyê bimeşin. Parlamenterê Dem Partî Ömer Öcalan jî di kongreyê de axivî derbarê rewşa kaotîk a rojhilata navîn jî peyamda. Piştî axaftinan Başak Sarıdalı û Mehmet Paç weke hevserokên Dem Partiya Hîlwanê hatin hilbijartin.
جبو پشروشا وی ولاتی چارنوسا وی ولاتی نویساندی ایشا گلک مزن ته پیش خستن شر کورد به انسان سر ارنیگاریا روجلات ناوین جیان خوش دستده جبو و ام دبیشن پرگالک به قانون لگراوا امراله آلی گلی کردا آلی گلین روجلات ناوین دا نای قبول کرن رستا روجلان وکیری گو از لوه درمه گو بمورال بو بجوش بو بکلاجان بو گوت از کارم ev mesela bi 10 salan berdewam dike şer du merç peşkevin çareser bikim ji bingeha alozî û şer ez karim bikşinim bingeha çareserî û siyasete û hukukê li pêş rojhalata navîn pêşengteya rojhalata navîn bikin Kurd tüm mafê milletekî bin pê nake mafê Kurda jî diparêzin Kurd mafê Tirka jî diparêzin mafê gelê Ereb jî diparêze mafê Farsa û Aceme jî diparêze em milletekî demokratin ji bo ve em dibêjin em li rojhalata navîn pêşengteya şoreşa rojhalata navîn bikin bi nasnama xwe bi kurdbûna xwe bi hebûna xwe me vî tiştî bikin ev bi me lazim e rast e hazirî li her qadetê kirin Rewşaniya Sûriyê rojeva rojnameyên Erebî di hejmarên xwe îro de balkişan ser encamên vegera dewleta tir ji bo bikarana çeteyan. Rojnameya El Ereb wiha dibêje Tirkiye dîsa hêzên tundrew li dijî rejima Sûriyê xistin nava tevgerê de. Lê vê carê hêzeke herêmî û nav Neteweyê li pişta wê ye. Hem İsraîl û hem ji Amerîka ku dixwazin hesabên mayî bi Şamê re ji holê rakin û hebûna İranê bi dawî bikin, hebûna leşkerê Rusya'ya asteng bikin. Lewma Washington ku Ankara'yê hemû duruşmên li dijî tundrewiya paşguh kirine. Ev jî nîşan dide ku pêleke nû ya tundrewiyê û di serî de Tirkiye yên ku sponsoriya vê dikin jî vegerin. Rojname El Watan a girêdayê hikûmeta Şamê jî tekîlar rewşa Helebê wiha şîrove dike. Nexweşxaneyên hikûmetê êdî nikarin ti xizmetguzariyan pêş bikin Karmendan nexwestin bi El Nusra re hevkariyê bikin, derfetên karkirina nexweşxaneyan jî nemane. Rojnameya Şerq El Ewset balê dikişine ser van xalan. Şerê İsraîlê yê Lübnanê û êrişên hawayên li Sûriyeyê hişk û Hizbullah û komên bi Îranê ve li Sûriyeyê lawaz bibin. Dibe ku ev rewş yek ji sedeman be ku heye Tahrir el Şam êrişa xwe ya Helebê dest pê bike. Desthilatdariya Sûriyê û Rusya nikare vê rewşê nû bipejirîne. Tirkiye jî nikare di lîstika tevger û guhertinê de pir dûr biçe. Ve îro Parlamentoya Herêmê bi cîve li gûr daxuyanê ofîsa ragihandina Parlamentoya Herêma Kurdistanê ve îro Parlamentoya yekem civîna xwe pêk bîne. Wê di civînê de parlamenterê herî bi temen sonda yasayî bixwe û civîna parlamentoyê birêve bibe. Her wiha wê di civînê de parlamenterê nû sonda yasayî bixwin. Hat gotin wê civîna yekem a parlamentoyê di saat 11 de dest pê bike. Belê godarca menûçê nîro pêşkêşkirin ana xatirê we dirmiş.